Tevlîhevkirina rewşa xwendinê ji aliyê rêveberiya Partiya PYD'ê ve li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Xwendekarên Kurd jî di navbera kiryarên PYD'ê û biryarên rejîmê winda bûne û nizanin berê wan li çi pêşerojê ye. Li gorî agahiyên ARK'ê ku rejîma Esed biryar daye ku her xwendekarekî ku ezmûnên xwe li dibistanên di bin kontrola rejîmê de pêşkêş neke, ew xwendekar neserkeftî ye. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Perwerdehiyê ya rejîmê biryar da ku derfet ji bo xwendekarên ku niha li dibistanên ku PYD rêbazên xwe yên îdeolojkirî lê ferz kirine dimînin. Haya ku ezmûnên xwe li dibistanên di bin kontrola rejîmê de pêşkêş bikin ya jî wê ew xwendekar weke neserkeftî werin binavkirin. Li gorî wê jêderên ARK'ê ku ew ezmûn tenê şêwereng be ne fermî be, tenê ji bo belgekirina amadebûna xwendekaran, ta ku di belgeyên rejîmê de weke xwendekarekî amadebûyî û serkeftî were belgekirin. Li gorî wan jêderan ku piştî bihîstina wê biryarê, gelek malbatan xwendekarên xwe naşînin ezmûnên dibistanên di bin kontrola PYD'ê de ku tu îtîraf bi wan dibistanan û rêbazên wê yên îdeolojkirî nayên kirin ji tu aliyan ve. Her di vê derbarê de malpera Yekîtî Mîdya jî belav kiriye ku di roja çarşemba borî de li bajarokê Çilaxa PYD'ê rê neda xwendekar biçin dibistanên ku rêbazên Sûriyê dixwînin ku ezmûnên xwe pêşkêş bikin û ji ber wê yekê jî mamosteyê serpiştiyar yê bi navê Mehmûd Diyab girtin û ta niha ew mamoste hîn di zîndanên PYD'ê de girtiye û çarenivîsa wî ne diyar e. Ji sala 2012 ve rejîmê hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî Partiya PYD'ê kirin. Partiya PYD'ê dest bi derbaskirina madeyeke zimanê Kurdî bo dibistanan kir ku bû sedem bi dehên dibistanan hatin girtin. Her wiha di destpêka sala xwendinê ya 2015 jî PYD'ê bi temamî rêbazên xwendinê yên pola yekê ta siyê seretayî guhertin û kirin di bin kontrola xwe de. Û ew yek bû cihê nerazîbûna welatiyan ku ji ber nebûna îtîrafê bi rêveberiya PYD'ê ya tek alî û her wiha rêbazên wê yên hizbî û îdeolojkirî. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê jî li dijî pêngava îdeolojkirina rêbazên xwendinê ji aliyê PYD'ê ve û tevlîhevkirina rewşa xwendinê xwepêşandan li dar xistin ku ew xwepêşandan rastî êrîşan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve dihatin.